نوت و سێ مالبات گوش kobanê penaber bûne û niha li dirbêsiyê û gundê dirbêsiyê dijîn. Li gorî Encumena xwecehiya bajarê dirbêsiyê Encumena Pekrewan ciwanin qutna dibêje. Encumena xwecehî jî di vê dawiyê de li ser her malbatekê guş kobanê penaber bûne 4000 Sûrî belav kirbû. Eşrefil Melle Cîgerê serokê Encumena xwecehiya bajarê dirbêsiyê ji radyo Dengê Zelal vê yekê tekez dike. Belê em bi navê Encumena Neştîmanî Kurd ew alîkarî ji me re hat ji Encumena Neştîmanî Kurd li xwecehiya bajar û bajarok û gundewarê dirbêsiyê. Her malê berê li vir jî em nadin wan heçî ê penaber bûne ê di vê herba Daeş penaber bûne hatine dirbêsiyê li dor nod û sê malal cem ihsa me kir henê li dirbêsiyê devdora wê me li jinak çêkir ji komîta şopandinê û yek du do jî ê kobanê ê gwanaz dikirin û serdefter ayla her malbatek 4000 Sûrî me dayî wan. Em amade ne her tiştê ji me re bê em alîkariyê bi penaberar bikin, feqîrar bikin, bi nesaxar bikin. Encumena xwecehiya bajarê dirbêsiyê berî demekê Kurd hinek pere belav kirbû li ser hejmarek ji malbatên feqîr li dirbêsiyê. Çi ji me re tê ji emanê ji me re tê em didin van berê veya mesela alîkariya feqîra bû me dawan serê malbatê 7000 ana ê van penabera û neviye pir jî çû ji kobanê re yani her heseta xwecihiyê Kurdistana Sûrî neviye pir çû ji kobanê re ji bajarê kobanê devdora wê û laciyê wê ser xetê îla axirî ev tişkî wilo normal ma me da penabera. Penaber û feqîr li bajarê dirbêsiyê û derdora wê pirin û li gorî kesên ku rewşa wan dişopînin dibêjin tevlîk û alîkarî ji encumenan û komelên xêrxwazan ji wan re tê lêkê masî di biyana wan de pirin. Ji bo radyo Dengê Zelal ji Encumena xwecehiya bajarê dirbêsiyê hisên dêrikî.